Belê. Pirsa min ew bû civîn çawa bû li ser daxwaza we bû yan li ser daxwaza Mezlûm Ebdî bû, çend kes hûn tê de beşdar bûn? Rastî em teqrîben xortê çalakvan ji bajarê Qamişlo beşdar bûn ji me teqrîben 12. We daxwaza vê civînê kiribû ji fermandarê Hesedê? Civat Civat cenabê general dixwest bi grûpên xortê çalakvan li bajarê Qamişlo re bicivê daxwaziya xorta bû bi rastî em çûn civatê rastî derengî şevê jî vegeriya. Civat bi rastî ser sê xala pêk dihat. Yek xala yekem yek rêziya Kurdî divê rêziya Kurdî ya rêserî û piştgirî ji aliyê cenabê Serok Mesûd Barzanî ve û ji aliyê General Mezlûm Ebdî ve. A diduwa çareserkirina qediya Kurdî yanî mafê Kurd ser hema wayî re ye. Mafê Kurd divê tenazul jê nebe. A sesiya kongirekî netewî bi beşdar Kurdî bi beşdariya hemên partiyên Kurdî û otorên siyasî ê Kurdî ENKSê, PNKê, Pêşverû, Wehdê, Munazamatê Mujtema Medenî, Munazamatê Jinê heme havayê xwe ve hazir bibin û li Qamişlo çê bibe bi û merceîk siyasî jê derkeve. Ew merceiya siyasî di vê merheleya demkî de a gostûrî tê de derbas bê bibe wek merce ji Kurda re heta em bigihine çareserîkê ji bo bi Şamê re. Ev daxwaziya we bû weke kesayetiyên serbixwe di civînê de. Fermandarê Hesedê di vê derbarê de çi got, çi soz daye we? Bi rastî gelekî mutfail bû. Taybet piştî çûnayî cim cenabê Serok yanî ez bawerim wek mizgînîkê jî da me got ji niha heta Adarê Newrozê wê eyd bibe du eyd. Yanî timî ez bawerim mirov ji xwe tefaulê dikere û gotinên ku merov geş bike di civakê de da merov karibe ser wê astê karekî jî bike. Enê cêra daxuyakirin got ku hinek astengî hene, daxuyakirin ku hino em û Şamê teqrîben gihabûne helekê lê Tirkiya derbas bû, Tirkiya xira kir îtîfaq. Got ku Kurd em nema weke berê ne, piştgiriyê me çêbûne, dostê me çêbûne, em karekî pîroz dikin û em ê ser du xala niha em kar dikin, xalek jê pêkhatiyên deverê û xala diduwa hîwara Kurdî Kurdî û hîwara Kurdî Kurdî em teqrîben bi cenabê Serok re lev hatine û li vê dirêjîkê teqrîben nêzîktirîn weqt wê xilas bibe wê bigihê rewşeke xweş û wê eyd bibe du eyd tevî dike min dubare kir. Yanî civat teqrîben du saeta tewlî du saete mesela me bi rastî ê min ke şexs Mesela min qediya Kurdî bû yanî ê min cima cima xorta em ne siyasî ne, em meselê siyasî tedexul nakin. Em karê civakî dikin, em çalakiya dikin, em derdikevine muzahara, multeqa çê dikin, em neşatatê siyasî çê dikin. Lê daxwaziyê me ev bûn û wexta me ev jî got nêrîna wî jî bi aliyê me de pîroz bû bi rastî yanî min gelkî bi bi rihekî selis diaxifî û dihişt ku merov yanî bi rastî ez îstixrab bûm yanî min digot vê rewşa ku derbas bê vêga wê wê gelek astengî hebin û gelek çêke min lê ne bî rengî bû eks bû temamen. Baş e, li ser diyaloga kurdî-kurdî çi tiştê nû heye? Yanî te got ku nêzîk cejn dibe du cejn, kengî her du alî li hev rûdinên? We ev yek nas kir wê civînê? Got ku ne do pêr ez bawerim Heyet Riyaset Meclis Wetenî Kurdî bi ware rûnişt bû û berdewam in yanî tewasul heye û civat çê dibin yanî di vê nahiyê de û bi rastî mutfeal e. Rast e ku ku ene kesê hinekî xwe dûrî kongirê netewî Kurdî dike îro lê înşallah em ê wê jî çareser bikin ew jî wê çê bikin. Aha, yanî ENKS wê di Kongreya Neteweyî ya Kurdî de beşdar bibe ku ev demeke hazirî jê re tê kirin. Ew bi xwe heta niha biryara ENKSê ku hazir nebe. Lê li gorî nerîna, li gorî gotinê û axaftinê wê înşeallah hazir bibe. Baş e. Te tiştekî din jî got Kak Şemdîn. Te got ku Mezlûm Ebdî gotiye ew û Şamê nêzîk bûn ji rêkeftin û lihevkirinê. Li ser çi li hev kiribûn û niha danûstandin nemane? Danûstandin berdewam in bi Şamê re û hîwar bi rastî esasê tefahumata ye. Ew terkîzê ser vê yekê dikin ku em giha xalê îtîfaqê nehatine diyarkirin bi rastî ji me re jî lê ku em gihane îtîfaqê lê mixabin Tirka xira kir û Tirk em timam dizanin naxwazin ku Kurd bigihne heqê xwe li Sûriyeyê çi rengî babê tedexul dikin û esasen Tirkiye wa îdare dike yanî Şamê. Baş e, ji bo yekrêziya navmala Kurdî hûn weke kesayetiyên serbixwe rola we çi ye û çi ji we hatiye xwestin? Yanî gelekî ne bê serbixwe, ne serbixwe ne, partî Berzanî ne. Belê. Bes em çalakvan in li Qamişlo. Em dixwazin Kurd bibine yek yanî. Merhele hesas e gelekî. Wed'ekî me Kurdî xas heye. Em ne ne mukewin in weke hinek bê mukewin. Em ne taîfe ne. Em miletek in. Em el-umma el-kurdiyê ne yanî. Em cizê min el-umma el-kurdistaniyê ne. Çawa wa navê Sûriya kire Cumhuriye el-Arabiye Sûriye, ê me jî em cizê ji umma el-kurdistaniyê ne. Mesela me çûne me bêhtir terkîz dikir ser mesela qediya kurdî-sûrî. Qediya me kurdî-sûrî divê ser hemû awayî re, ji hemû partiya re ne ji ji Qesedê tenê re. Qesedê hêzek eskerî ye mewcûd e li ser erdê bi hemû hewayê xwe ve, bi hemû şovayî ve. Yanî hêza bajara ye, hêzên emnî hene, hêzên asayîşê hene, hêzên parastinê hene û Qesedê heye wek hêza herî mezin. Di wir de ême wek nerîna me ji Qesed re, Qesed edet mukewinat dimesilênî. Ereb tê de ne, Siryanî tê de hene û em Kurd jî cizekî esasî ne ji Qesed û em Qesed in. Belê. Tê ser erdê nîne ji Qesed pê ve. Divê Qesed hîfaza çareserkirina mafê miletê Kurd bike bi bi partiyên siyasî tevan. Partiyên siyasî lev werin û mercaîkê çêkin yên merhale gelkî hesas e û divê ev merhala ku em em tê de derbas bin zûtirîn weqet mercaîk kurdî çêbin. Baş. Gelekî spasiya te dikim û ca ez zanim jî te gelekî karê siyasî kiriye û ji xwe li Rojavayê Kurdistanê jî tu gelekî navdar î. Gelekî spas bo te birêz Şemdî Nebî ji Qamişlo tu mêvanê me bûyî. Spas.